Êvara te bi xêr, Xwedê te pîroz bike. Gelek ji me pirs dikin, dibe çû wîn di mesîhiyê de li mêj dikin, yanî wîn li mê dikin. Erê li gorî lehcê me yê Efrînkî dibin mêkirin û li gorî lehcê yê miletî me li Cizîrê dibin li mêjkirin. Fe ez ke ji wan re hewl didim em mesîhî çawa li mê dikin. Berî giya tiştê tewir sifteh dibe wîn zanibin li mêkirin, li mêjkirin Ne tişteke ino em werin nesx û lesx kin di mêjê xwe de û wînin ser zimanê xwe ji Xwedê re hewl din ji bo em Xwedê bibînin piştî mirinê. Na wisa ye. Leno Mesîh wî heqê gunehê me dan, wî fatûra me da ku eger wîn heta taliyê li dû me bimînin, dû me te bibînê, tê min bibînê. Bes eger te zorterekê de hiştim, fe em hevdu nas nakin. Erê fe wano bî mêkirin, mêşkirin çi ye? Cisreke mobîlê me û Xwedê de ye. Bes hev e. Mêkirin tune bê em nikarin dengê Xwedê bibîsin, em nikarin tiştê li ser dilê xwe bi Xwedê gînin. Fe erê em çi dikin berî giya di mêkirinê xwe de em Xwedê şikir dikin ser tiştî dayî me, ser xwarinê dayî me, nan e, heya ciyan e, heyat e, gelek tişt in. Em Xwedê şikir dikin ser vê tiştê û ser xwîna wî li ser salîbê ji me re em xilas kirin û paşê jî tiştê li ser dilê me em ji Xwedê dixwazin û tewaliye jî em dibêjin Mesîh got ku hûn çi ji Xwedê bixwazin bi navê min ez ê bi we dim. Fe em dibêjin Em bi navê Yesû el-Mesîh li mêj dikin ya jî li mê dikin. Amîn. Bes hanokî erê. Fe tilbetê te gerek bi navî Yesû el-Mesîh bin. Wana tu ji Xwedê bixwazê. Yanî tu dua bi navî Yesû el-Mesîh tu bike, tu bixwazê. Wanokî ye. Bes. Ne pir çetin e feqet erê. Yani nû tu hewl dê tu wa bibe û bi her zimana tu kanê li mêj ke. Yani bi kurdî em ê xwe li mêj dikin la nû Xwedê kurdî fehm dike û ev tiştekî gelek baş e. Gelek edyanê din hene mesîhiyê nedîne mesîh hat got ez hatime ciyaneke nû bi we dim lê ema edyanê din wekî îslametiyê wa îla axirî edyan giştek dibê nana lûxetek tenê heye bi wê lûxetê li mêj ke. Wek nika îslametiyê dibê erebî tenê. Kurdî fehm nake. Ti kanê herû bi kurdî li mêşkê. Ti nikanê. Nameşê. Ji te fêm nake. Lena ew ereb e. Fe ew xwedayê kurdî fehm nake ez kê çi bikim bo wî. Ew ne min xilas dike û însankî bîkûn cahil. Ew xwedayekî cahil e. Tiştekî nizanê. Erê. Me ji xwe re kirî xwedê lê ema ew ne xwedê ye. Ew xwedayê kurdî nizane ne lazimê me ye. Xwedayê wê erd û ezman çêkirî wê li zimanekî zane ew lazimê me ye. Erê. Zor û spas ji te re. Tu kanê vê vîdeoyê ji her kesî re muşereke ke û bi xatirê te.